Elhamdulîllahî Rabbîl alemîn Wesselatu wesselam ala Rasûlîllahîl emîn. Eşhedû en la îlahe îllallahu wehdehu la şerîke leh ve eşhedû enne Muhammeden ebduhu ve rasûluhul emîn. Allahümme salli ala Muhammedin fi kulli waqtin ve hîn ve ala alihi't tayyibin ve sahbihil gurril meyamîn ve men sara ala hedihi bi ihsanin ila yevmiddîn. Eûzu billahi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Qul huwallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu kufuwen ehad. Em hemî reklama wê çendê dikeyn û propakinda wê çendê dikeyn ku em heş Rebbul Alemîn dikeyn Celle we Ela. Pisyar e li vêrê ez dê çawa zanim ku ez heş Rebbul Alemîn dikem Subhanehu we Teala. Cewab, Me çend nîşanekê tên gelê ezîza, gelê xuştiviya, Egel def me hebin belê em heş Rebbul Alemîn dikin Celle we Ela. Nîşana êkê eve ye Yuhibbullahe ve liqaeh fil cenneh. Em heş liqaa Rebbul Alemîn bikin Celle we Ela. Em hes dikin biçîn gehîne kê Xaliqê ku Allah e Subhanehu ve Teala. Eva nîşaneke ji nîşanê di viyana me bo Rebbul Alemîn Celle we Ela. Eger em hez keyn biçîm gehîne Rebbul Alemîn li biheştê. Em hemî reklama wê çendê dikeyn ku me Rebbul Alemîn divêt. Vêt ez berê xwe bideme xwe û hîn jî berê xwe bidene xwe û em hemî seh keyne halê xwe. Ka rast e em heş Rebbul Alemîn dikeyn Subhanehu we Teala ne bes bi ezman û bi dil, bi kiryar jî. Ev e nîşanek e eger 24 demjimêrê di şev û roja hindî em hişyar, em nêzîkî Rebbul Alemîn bîn û em xwe nêzîkî Rebbul Alemîn bikin Celle we Ela, ev e nîşanek e belê ku em heş Rebbul Alemîn dikin Subhanehu we Teala. Hindî ez ê hişyar di 24 demjimêra de ez pitir di gel Xaliqî me an ez pitir li gel dinyayê me. Ez ê berê xwe deme xwe çikî ez xwe dinyasim. Eger ez pitir li gel Xaliqî bim nîşaneke ji nîşanê di viyana duristiya min bo Rebbul Alemîn Ezze we Celle. Nîşana duyê ev e gelê ezîza egel def me hebît rast em heş Rebbul Alemîn dikeyn. Ew jî ez û tu heş mirinê bikeyn. Subhanallah. Ma mirov hene heş mirinê dikin? Belê. Mirovêt heyn heş mirinê dikin. Çikî ew heş Rebbul Alemîn dikin Celle we Ela. Lewa. Ew dizanin take rêk mabeyna wan û Rebbul Alemîn de bes mirin e. Eger mirin bihêt ew dê gelek nêzîkî Xaliqî bin. Lewa heş mirinê dikin. Ez dê çawa heş mirinê kem pa? Cewab, Eger ez xwe amade kem, ez xwe hazir kem û ez di amadebaşiyê de bim, ez berdewam di berheviyê de bim û xwe hazir bikem bo mirinê, ev e nîşaneke ku ez heş mirinê dikem û ew ê heş mirinê diket nîşaneke ku heş Rebbul Alemîn diket Subhanehu we Teala. Xwe amadekirin û xwe berhevkirin bo mirinê nîşaneke ji nîşanê di viyana me bo Rebbul Alemîn Celle we Ela. Çikî ew însanê hez dike bimirî di zîka biçite lîqaa Rebbul Alemîn Ezze we Celle ew dizanît take kilîla dergehê nêzîkbûna ebdî û xaliqî vediket mirin e. Mirin êkem kilîl e. ku min û te nêzîkî Rabbul Alemîn bike Celle we Ela. Başa pisyarekî pa eger ez heş mirinê nekem yanî ez heş Rabbul Alemîn nakem? Ne, em nabêjin pîverekî mutleq e. Bes ew kesêt hez dikin biçine dîdara Xaliqî hez dikin zîka çilê bên ji dinyayê derkevin û bimirin. Pêxember aleyhî selat we selam çi dibêjte me gelê xweş diviya? Bijîte me men ehebbe liqa Allah ehebbe Allahu liqaeh. Her kesekî hez dîdara Xaliqê biket ku Allah Celle we Ela. Hez ket zîka biçîte def Rabbul Alemîn. Hez ket bimrît danêzîkî Xaliqê xwe bît bêjîtin Pêxember aleyhî selat we selam Rabbul Alemîn hez diket zîka ev mirove biçîte dîdara Rabbul Alemîn. Hez diket ev mirove zîka biçîte lîqa ka çawa wî şewq heye biçît geyte Rabbul Alemîn, Rabbul Alemîn jî wesa hez diket Ezze we Cel ev bendeyê wî ev ebdê wî bihêt biçît gehîte kê? Rabbul Alemîn Celle we Ela. Û Pêxember dibêjît eleyhî selat we selam, Men kerihe liqa Allah, kerihe Allahu liqaeh. Subhanallah. Her kesekî hes neke biçîte dîdara Xaliqê ku Allah Celle we Ela. Xaliq jî ku Allah Subhanahu we Teala hes naket ew biçîte dîdara wî. Başa pisyar e kî hes nake biçîte dîdara Rabbul Alemîn? Ew ê dîratket dîratkekê têxtet navbeyna xwe Rabbul Alemîn de ew hes ew hes nake bişte def Rabbul Alemîn. Mane ew ê mesafeyekê têxtet navbera xwe Xaliqî de ew hes nake bişte def Rabbul Alemîn Ezze we Celle. Ew ê ji Rabbul Alemîn dîr, ji rêsa û yasa û destûrê Xaliqî dîr ew hes naket biçite lîqa Rabbul Alemîn. Kî hes diket biçite lîqa Rabbul Alemîn? Ew hes diket ev ê gelek û gelek xwe nêzîkî Rabbul Alemîn diket. Ew ê hes neket û xwe nêzîkî Rabbul Alemîn neket ku biçite dîdara Rabbul Alemîn, Rabbul Alemîn jî Ezze we Celle hez dîdara vî mirovî naket û hes naket ev mirove biçite dîdara Rabbul Alemîn. Eger bimrît jî ev mirove naçite lîqaa Rabbul Alemîn û naçite dîdara Rabbul Alemîn. Çikî dinyayê de wî hes nekiriye, xwe nêzîkî Rabbul Alemîn nekiriye, kar nekiriye, eger bimrît jî Me gotê kilîl êkem kilîla vekirina dergehê nêzîkbûna me bo Rebbul Alemîn minin e mane xwe ew bimrît jî ev kilîle bo wî kilîla vekirina dergehê nêzîkbûna Rebbul Alemîn nîne. Çikî hes nake bi telîqa Rebbul Alemîn Subhanehu we Teala. Nîşana sê eger def me hebît bele em heş Rebbul Alemîn dikin eve ye. En yekûnû sabiran alel mekarîh. Mirovê bênfireh, mirovê aramgir, mirovê bi tehemul, mirovê bi sebir eva nîşaneke ji nîşanê diviyana mirovî bo Rebbul Alemîn. Aramgirtin, bêhnfirehî, sebir û tehemul. Her kesek ke ev sîfatê pîroz li dev hebît, yê mezin li dev hebît, bila bizanît ew heş Rebbul Alemîn diket Ezze we Celle. Li ser êş û azara re, ser nexweşiyê dinyayê re, ser xem û xefeta re, her êkê ji me meselen barekê xem û xefet û nexweşiya heye mane. Digel hindê jî de em sebir bîn. Em dizanîn ev dinyaye Dinyayeke kurt e, ya tijyeş êş û azar û nexweşiya û em sebrê bikêşîn, bênfireh bîn ser êş û azar û nexweşiya, nîşaneke ji nîşanê di viyana me bo Rebbul Alemîn. Hindek mirovê tên tehemulê nakin. Ne di sabir in, ne di bênfireh in. Dîr dikevin ji Rebbul Alemîn, ji ber êş û azar, tehemulê nakin, sebrê nakêşin. Eve heş Rebbul Alemîn nakin Ezze we Celle. Yê heş Rebbul Alemîn dike dê gelekî bênfireh bît. Çikî Mirovê sebirkêş dizanît sebir geleka geleka te'l e gelê ezîza. Û ew xweparêz û muteqîn e jî. Yanî sebir viyana te diyar diket ya rasteqîne û heqîqî bo Rebbul Alemîn. Û li def Rebbul Alemîn dîv gotina Rebbul Alemîn eve rastgû ne dibine mirovê rastgû û dibine bine mirovê çi? Mirovê muteqî jî. Rebul Alemîn bo her kar û kiryareka em dikin gelê ezîza padaştek mane xelatekê danay. Meselen ew ê rojiyat girît roja qiyametê dê dergehekê re çîta biheştê dibênê bab û reyyan mane eve xelatê rojîgira ye. Bo her. Karekê em dikin Rabbul Alemîn xelatekê danay. Belê xelatê sebrê çi ye? Xelatê sebrê ji def Rabbul Alemîn çi ye? Innema yuwaffa sabirûne ecrehum bixeyrî hisab. Xelateke kes nizanê bes Rabbul Alemîn zan celle ve ala. Ne dergeheke dê tê re çite biheştê. Xelatekê bê sinûr e. Xelatê sebrê xelatekê bê sinûr e. Çi sinûr bûnîne li def Rabbul Alemîn. Hende dê xelatekê mezin çi lêket Rabbul Alemîn dê pêşkêşî kê ket van mirova ket evê sebrê dikêşin û tehemulê dikin heta çi dikin ji vê dinya kurt û dinya bêserûber û dinya mirar û dinya bêqîmet çi lê tên? Çi ne derê mane? Pêxemberê me aleyhî selat weselam hindek cara ji birsa de çi dikir? Ji mal derdikevtin. Hindek cara jî çi dikir? Ber tê xistine ber zikê xwe re. Mane? Ji birsa de. Baş e. Hindek cara sîh roja. Sîh roja agirek mala pêxemberî de ne tate helkirin da xwarineka germ çêken. Sîh roja. Mirov dê xaleka din jî behs kein nîşaneke ji nîşanê viyana me bo Rabbul Alemîn. Ew jî ev ye em çi viyana li ser viyana Rabbul Alemîn neêxîn. Viyana Rabbul Alemîn Ezze ve Celle êkem viyan bî li def me. Çi viyan ser viyana Rabbul Alemîn nabî dikevin. Baş e. Îhtîmale gelek cara ez ser mînbera pêxemberî xutbe min ê dixwandîn. Di wan wan wexta de bes gelek cara viyana Rabbul Alemîn min a kiriye du, sê û çar viyaneka dî min a îna viyana ewilî. Min heş Rabbul Alemîn nekiriye wan fetra, wan wexta. Mirovek nivêja naket gelê ezîza. Nivêja naket. Û got û dibêjte min ha. Nîqaşê li gel min diket, cedelê li gel min diket. Bijîtê ez nivêja nakem bes ez heş ez heş Rabbul Alemîn dikem Ezze ve Celle. Û û dibêjît viyana Rabbul Alemîn li def min êkem e jî. Çi viyan ser viyana Xwedê nakevin bo min. Ez heş Rabbul Alemîn dikem baş. Û îhtîmala bijîta min viyana te bo Rabbul Alemîn newa durist e. Em qebîl dikin. Min pisyarek jê kir. Min gotê tu nivêja nakey gotê ne. Û viyana Rabbul Alemîn êkem el defte gotî belê. Min gotê eger tu salekê nivêja bikey salekê ez dê bo her nivêjekê hezar dolar deme te. Deh wereqa. Rojê ez dê 50 wereqa deme te bo pênc nivêja. Salekê ez dê milyonek û 750 hezar dolara deme te. Nêzîkî 2 milyon dolara. Dê nivêja key? Çi got? Gotê her pênc ferza dil mizgeftê kem nivêjê dixwe. Her pênc ferza. Gotina xwe da rast bêjît. Heş Rabbul Alemîn diket. Viyana wî yekî ye bo Rabbul Alemîn. Nexêr. Pare, viyana parey li defwî êkem e. Ew ji ber Rabbul Alemîn nivêja naket. Min got ez ê para deme te dê nivêja ket. Viyana Rabbul Alemîn li defîn ne êkem e. Viyana pare êkem e. Xwedê wî pare ye wê gavê. Mana? Her êk ji me berê xwe bide te xwe. Ka viyana kê ya berî Rabbul Alemîn ê xistiye? Ya jinka xwe, ya eyalê xwe, ya malê xwe, şûlê xwe, kompanya xwe mane. Navê xwe, şohreta xwe, ciwaniya xwe, bawernamêt xwe mane. Ka kîj viyan te li berî viyana Rabbul Alemînê xistiye? Min li berî viyana Rabbul Alemînê xistiye. Em hemî dizanîn û em hemî xwe dinasîn. Welhamdulillahî Rabbil Alemîn. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين. Ewê bîte reîs, bîte serok, koçkeka hey, qesreka hey li Şamê, mala xwe dibete wêrê. Umerê kurê Ebdilezîzî çi got Xwedê jê razî bît? Kûlgek hebû, kûlk. Xaniyê feqîrê Şamê ji wî xanî xweştir e. Feqîrê Şamê ha. Gote ez ê mala xwe beme wêrê, ez name qesra kesk. Gote jinka xwe Fatîma Sehkê. Îmtîhana dest pê kir. Taqîkirinê dest pê kir mane. Ka tu dê Rebul Alemîn hilbijêrî an tu dê dinya hilbijêrî. Gote Fatîmayê heke te divê digel min bijî. Hê? Hinde merç min ê teyn dê zêrêt xwe malê xwe filan û hemî ew ji bûte ji baw bab babê te ma birayê te tu kiça serokî dinyaya ku malê ya bûte mayê mane tu dê xirê danya danya xizîna dewletê xira dê danî bûte Fatîmayê û tu dê wekî jineka feqîra belengaza nedar hêl gel min diçîn wî kûlkî vejîn dehê Fatîma Gotê belê. Fatima de gotê belê ez dihim. Ömerê kurê Ebdülezîzî Rabbul Alemînê helbijartê Celle ve Ala xwe bi dest Rabbul Alemîn ve berdet. Fatimayê jî sekê heker zelam zelamekê dîndar bît jin jî dê dîndar bît. Bes heke zelamê dîndar nebît, jin jî ya dîndar nabît û guhdariya zelamê jî naket. Bes bes zelamê dîndar wekî Umerê kurê Ebdilezîzî Fatîma kiça serokî ye û xîşka çar seroka dê çi ket? Dê ji ber çakiya Umerê kurê Ebdilezîzî digel Rabbul Alemîn Ezze ve Celle dê peret xwe şikênî dimane dê dayn te erdî dê bîşte ez dîl gel te him û ez dîl gel te bim. Fatima li gel Îmam Umer û bin Ebdilezîz çî dest bi vê jiyanê diket û ev jiyana feqîr. Me bo çi ev got negotin gelî ezîza? Însan vê gelekî sebirkêş bît. Dinya geleka kurt e û dihêlît û çît. Bila çi tişt nebine sebeb beyna we û Rebbul Alemîn têk biden. Bila çi tişt nebine sebeb jiyana me ya heta heta li gel Rebbul Alemîn li axiretê li qiyametê li biheştê têk biden. Çi tişt bila nebine sebeb. Çi tişt. Em CHP pîrozê di Pêxemberî eleyhî selat we selam ku ev mînbereye dua dikeyn. Bêjin ya Rabbî tu evan sîfeta bi rizqê me hemiya bikey. Evan sîfeta tu bi rizqê me bikey viyana xwe ya heqîqî bike di nav singê me de ya îlahî. Evan xeletî û xirabiya tu ji nav singê me bînne derê ya Rabbî em durist heşte bikeyn. Ya Rabbî em dua ji te dikeyn tu viyana dinyayê ji nav singê me de bînne derê û tu viyana axiretê û qiyametê bike di nav singê me de ya îlahî ya Rabbî. Ya Rabbî tu xema dinyayê ji nav singê me de bînne derê û xema me bike dînê xwe û bike ev destûre û ev rêka pîroz. Ya Rabbî em dua ji te dikeyn her kesekê di tengaviyekê de, di belayekê de, di nexweşiyekê de ya Rabbî tu bela wî, tengaviya wî, nexweşiya wî ser rakey. Dua ji te dikin ya Îlahî her kesekê nesax tu bi navê pîrozê xwe yê şafî şîfa û silametiyê bo firêkey. Em dua dikin ya Rabbî her kesekê got bîtê dua bi me bike ya Rabbî tu dua bi wan qebîl bike ka çi di nav singê te wa de ye. Em dua dikin ya Îlahî ya Rabbî her kesekê deyndar tu dergeha bo vekey ku deynê tu bihêne dan evê nexweşiyê ser milê tu rakey. Ya Rabbî em dua dikeyn em hewarê xwe bo te bilind dikeyn her kesekê te nîmeta eyalî li gel nekirbît tu evê nîmetê li gel bikey tu kuça bideyê tu kura bideyê tu kuç û kura bideyê ya Rabbî. Ya Rabbî em dua dikeyn bo welatê xwe, niştîmanê xwe, miletê xwe, tu vî welatî, vê niştîmanî bi me parêzî û van hew niştîmaniya û miletê me hemî bi me parêzî. Amîn, amîn, amîn. Eqîmîs-salate li zikrîllah.